Dema we xweş temaşevanê hêja, ji nava bajarê Rojava em dibêjin dema we xweş be. Wekî her car em pirsê xwe amade dikin. Em pirsê xwe dixin tûrikê xwe de û li nava bajarê Rojava belav dikin. Ka werine em bi hev re gera xwe bikin û pirsê xwe li nava bajar belav bikin. Tu çawa ye? Sax be. Baş e? Elhamdülillah. Wey te her baş bî inşallah. Belê me dît li vir rûniştî bû, me got em hinekî sohbeta xwe bi te re berdewam bikin. Ehlen û sehlen. Wey sax be spas. Niha ez ê ji te re formê bêjim destpêkê. Bernama me Tûrkê pirsa ye. Ev tûrik min re ye. Me hinek pirs xistinê û diyariyê min jê hene. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. De bêj. Tê hazir be? Tê hazir be? Tamam baş e. Niha em pirsekê ji te re bibe. Ya tu ji xwe re pirsekê bikişînin baştir e. Tu zanî zimanê kurdî ya ji te re bixwînim? Wallah ez nizanim. Tamam ez ê ji te re bixwînim. Bajarê Mehran li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Bakur belkî. Tu dibêje li Bakurê Kurdistanê ye. Tu bersiva xwe naguhere? Na. Yanî tu dibêje li Bakurê Kurdistanê ye Mehran ne? Wala şaş bû. Bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te malê ava. Spas. Merhaba. Ser çavê min gelekî bi xêr e. Çawa yî? Sax be, Xwedê ji te razî be. Quwet be ji te re dest pê kir. Mel dê û bavê te, Xwedê ji te razî be. Sax be, spas. Tu ji xelkê bajar î yan jî? Ez ji bajarê Qamişlo me. Belê baş e. Yanî tatîfê dera karê te heye? Karê min li vir bagir li cem min ez pê kar dikim. Baş e, destpêkê quwet bijî tu ser karê xwe yê biborî me te sekinan. Sax be, Xwedê ji te razî be. Sax be, spas. Em ji qenata Rojava ne. Wey ser çava gelekî. Ser û çavê te nav gulav in. Em pirsa dipirsin di nava bajar. Me dîl vê dera hûn sekinî bûn me got em hinekî bi wer nîqaş bikin, em pirsê xwe ji we jî bikin, hûn jî bersivê bidin me yan na. Ya ehlen û sehlen ser çava dikim ka tiştê ji me ez zanibin em ê bersivê bidin we. Sax be spas dikim. Niha ez ê pirsa xwe ji te bikim. Pirsê min jî ez ê ji te re bêjim bê çawa ne. Meselen çandî ne, dîrokî ne, hunerî û her wekî din e. Niha ez ê pirsekê ji te re bêjim û ez ê xeyerata bidim te, tê jî yekê yanî ya rast tê bibe. Eger te ya rast bir jî ez ê jî diyariyekê bidim. Temam. Dibe? Temam dibe. Temam. Niha em ê pirsekê ji te re bibin. Nivîskarê Kurd Cegerxwîn. Te te pê bihîstiye ne? E min pê bihîstiye Cegerxwîn. Navê wî rast çi ye? Cegerxwîn navî wî. Ez ez çend nava bidim te? Erê wela tu çend nava bidim min wela min ji bîra kirî navî. Şêxmûs Hesen, Mihemed Hesen, Cemal Hesen, Cemîl Hesen. Şêxmûs, Mele Şêxmûs jêr digotin berê gerek navî wilo be. Tamam. Yani tu dibêje Şêxmûs. Wela ez dibêm Mele Şêxmûs jêr digotin Cegerxwîn navî jêr digotin Mele Şêxmûs. Şêxmûs. Wekî di tiştek ser wî nas dike yanî gora wî li kû derê ye mesela. Wela gora wî li hara. Ji kîjan bajarî ye? Ew gora wî li bajarê Qamişlo li hara Xerbî ye û di hewşa wî de ew definandine. Di hewşa wî bi xwe de ye gora wî na. Wela em bêjin rast bû bersiva te her bijî ji te re. Ji xwe belkî zêdetir tu ji xelkê Qamişloyê te ser wî nas kir. Erê wela ji xelkê Qamişlo me. Belê. Ji xwe nivîskarê kurd yanî nivîskarekî mezin bû yê kurdî, cegerxwîn bi nav û deng bû, helbestî wî jî hene û her wekî din jî yanî. Ji xwe navê rast jî Şêxmûs bû. Cegerxwîn di 1903an de li gundê Hesarê li gundê Hesarê ji dayik bûye û di duwê çirîna pêşîn sala 1984 an çûye rehmetê. Erê wilo ye. Belê destê te sax be em gelek spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ji bo te. Pêvî dikim bi dilê te be. Wey tu sax be ez jî zor spasiya we dikim û tu sax be siheta we xweş. Ser çavê min. Merheba. Ya ahla wsahla ser çavê. Tu çawa yî? Walla bihamdulillah bela sax bî. Baş înşallah. Walla baş in sax. Wê her baş be. Belê em jî ji qenata Rojava ne, bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re yê tu zanî ne ev tûrik ev ê kevn in heva. Belê belê kevn gelkî bi kar tanî. Kar tanî wilo yî. Erê. Ji xwe niha jî ez jî bi kar tînim. Me hinek pirs xistine. Pirsê min tê de hene û diyarî jî tê de hene. Tê jî yekê ji wan bibe. Tê bibe ji xwe ez ê jî wê bixwînim. Pirsa yanî pirsa xwe ji te bikim. Ez ê sê çend xeyarata jî bidim te. Wek xeyarat alîkarî heye yanî ez ê bidim te. Tê ya rast bibe. Ji xwe ya rast gite bir yanî gite ya rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Ê ahlo sahlo. Dibe? Dibe. Tamam niha zê niha tu tu ji xwe re pirsê bikişî. Tu zanî kurdî yan ji te re bixwînim? Na tu bixwîne wela. Tamam tamam. Tiştek nabe. Çiyayê Zagros li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Xwedê ez nizanim. Te bi çiyayê Zagros nebihîst? Na welleh nizanim. Yanî tu tiştek ser nas nakê mesele li kî derê yê, li ku dikeve, kîjan yanî li Bakur e, li Başûr e, Rojava yê, Rojhilat. Ji xwe Rojava li vê dera yî tu zanî? Na ne li vê derê yê. Erê ne li vê derê yê. Tamam. Ê tu dibêje li Başûr e, Bakur e, Rojhilat. Başûr, Bakur, Bakur e bi aqlê min. Tu dibêje li Bakur, Bakurê Kurdistanê. Tu bersiva xwe naguherî. Na. Yanî tu dibêje çiyayê Zagrosê li Bakurê Kurdistanê. Çiyayê Zagros te pê nebihîstî? Na welleh min nebihîstî. Ê te çi got yanî bersiva dawî bide. A dawî ez dibê Kurdistanê. Kîja Kurdistan yanî li Iraqê. Iraqê. Kurdistana Iraqê. Yanî tu dibêje Başûr. Başûr e. Wele belkî ez te şaş bikim hay şê min jê tune yanî. Kêfa we tê yî. Bersiva xwe yanî. Xelas. Xelas tu dibêje li Başûr. Ê erê ev bi tamam. Wellahî şaş bû. Şaş bû. Bersiva te şaş bû. Ê tamam. Spasiya te dikin ser sohbeta te. Wey sax be, wey sax be. Dê tiştek bêje dawiyê. Saxiya te. Dema te xweş be. Dem xweş sax be. Tu çawa yî? Sax be spas dikim hûn baş in. Spas xweş. Merheba ji we re. Elo sala xwe. Tu çawa yî? Sax be sax be. Alên alên. Hûn çawa ne baş in? Baş in spas dikin sax be. Destpêkê quwet be hûn ser karê xwe bin. Saet xweş be spas be baş. Ya te xweştir be. Belê em pirsa dipirsin em ji qenata Rojava ne. Em îro bûne mêvanê bajarê we. Ser çavan hûn hatin elo sala. Wey sax be spas dikim. Niha ez ê pirsekê ji we bikim hûn jî hûn jî karin vegerînin bersivayê. Ez ê pirsekê ji we bikim. Eger we rast da ez ê diyariyekê bidim we. Spas dikim. Ka bêj kerem bike. Belê sax be keremdar e. Niha ez ê pirsa xwe bêjim. Roja Cîhanî ya Berxwedana Kobanê di kîjan mehê de bû? Yekê Cotmehê, yekê Hizêranê, yekê Adarê, yekê Mijdarê. Yekê bi rastî ez nezanim bes ez ê xiyar kirim. Yekê Mijdarê bû. Tu dibêje yekê Mijdarê bû. Ez ez wilo dibêjim. Tu tiştekî ser nizane wekî din. Çawa ez zanim merê berxwedanek pir dîrokî bû bes ma tarîx wela ez tarîxê hefiz nakim pir. Yanî. Tu zanibê çi li wir qewimî, mesela kê êrîş kir li wê dera? Serê serî serê sedî sed me zanîbû û ev hêzên tenderew hêzên DAIŞ ê xwînxwar xwînmij wan êrîş ser Kobanê kir û bi hezaran bi pê bi sedan xelkê me şehîd xistin. Em vêya ji bîr nakin bes mesela dîrok û tarîx ez piçkî hafiz nakim ber karê min karê min welatayê pir zehmet e ji ber wilo ez dîrokê hafiz nakim. Belê quwet bê ji te re destpêkê em herin cem wan jî bê ew dibêjin çi. Destpêkê ez ê pirsa xwe ji we bikim. Roja Cîhanî ya Berxwedana Kobanê di kîjan mehê de bû? Roja Cîhanî ya Berxwedana Kobanê di kîjan mehê de bû? Yekê Cotmehê, yekê Hizêranê, yekê Adarê, yekê Mijdarê. Hevalê te got yekê Mijdarê. Tu jî dibêje yekê Mijdarê. Wî got ez nizanim dîrok ha cem xwe got yani. Na na nefsa wî cewab nîhayî. Ew tu dibê çi? Ana Arabî ma arif Kurdî. Ha tamam tamam tiştek nabe. Yanî bersiva wan ê dawî bû. Walla ez jê ne wasixim serê 100% belkî yek din jî yê. Yekê te got kîjan e hewa? Yekê yekê cotmehê, yekê hizêranê, yekê adarê, yekê mijdarê. Yekê cotmehê, yekê a ewil çi bû? Yekê cotmehê, cotmeh. Yekê hizêranê, yekê adarê, yekê mijdarê. Te got yekê mijdarê. Yekê mijdarê min ser bimînî. Tê ser bimînî. Ema şaş bijî ez ê sera xwe. Wala baş te neguhert. Neguhert. Na wala baş te neguhert. Saet. Her bijî ji we her duware. Em bi hêvî dikin ku hûn jî zêdetir ser dîrokê yanî bişopînin, dîrokê bişopînin, zanibin kengî ye. Bersiva te rast bû. Tu zanî di kîjan salê de bû yan? Bi rastî na wala. Nizane ne? Û nizane. Na na me suala xwe got ew. Belê ji xwe di hezar. 2000 û çiqas sedê bû berî çend roja baqlên bîranîna wê bû. Ez îja 2000 û çiqas 16 bû bêtir bû. Te zêde kir. Min zêde kir ne? 14 bû. A belê. Belê rast bû her bijî ji te re. Di 2014 de bû ji xwe êrîşên DAIŞ'ê li wê dera yanî şer kirin, êrîş kirin, êrîşî bajar kirin nava bajar û ji xwe 134 roj yanî berdewam kir. Ji xwe hevalê min î yanî hêzê me yê YPJ û yê her wekî din jî tevlî wê bûn û jinên yanî miletê xelkê wê Kobanê jî tevlî vê vê şerî bûn. Ji xwe ev şer ev neh sal li ser derbas dibe yanî em spasiya we dikin ji xwe yekê mijdarê jî yanî wek elanek jêr çêbû nû di vê rojê de şerê cîhanî yê Kobanî çêbû. Spas dikim ji bo saeta we xweş ser vî karê we yê paqij pîroz. Wey sabe spas çek bêje. Saxiya te saeta te xweş. Em spasiya we dikin ez ê bidim te min ji bîr nekiriye. Kerem bike em jî diyar Saeta we xweş be spas. Tiştek bêjin dawiyê de. Destê we sax be û elam muhim e. Rojava elam muhim e dengê me bigihînin dinyayê û cîhanî tevdî û saeta we xweş be. Siya te xweştir be tiştek bêje. Saeta we xweş be kî. Dema te xweş bî. Sax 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 bim. Tu çawa yê rewşa te çi ye? Sax biram sax bin elhamdulillah. Tu baş e? Baş im bira sax. Wey te her baş bî inşallah. İnşallah baş bim. Ya dê ez ji qenata em ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsayê ev tûrik min re ye. Tûrkê pirsa. Tu zanî ne ev tûrik? Te te bi tûrik bihîstî ya? Erê erê dîtî. Ser televîzyonê derdixin. Ne tenê bernameya dê. Ev tûrik pir kevn e. Berê we bi kar tanî? We bi kar tanî ve şixulê karê me kurdayî. Belê belê çanda kurdayê rastê ya dê. Ya dê min hundirê tûrikê min de hinek pirs hene. Pirsên cuda cuda ne. Çandiyê, dîrokiyê, huneriyê. Li ser li ser fenanî nayê, li ser tiştên heftane çêdibin. Ez ê pirsekê niha ji te bikim. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim. Tê hazir bi? Hazir im. Tamam. Ya dê niha tê pirsekê ji xwe re bikişîne û ez ê pirsa te bînim. Tamam pirsa xwe bikişe. Ez ê ji te re bixwînim ya dê. Tu nizanî Kurdî? Na, min nexwendiye. Tamam tamam tiştek nabe. Ji xwe îşte kesên berê nexwendine, nêviyê wan nexwendine. Bûn medresa û mamosta wan me nedîtibû erê. Belê, em vegerin pirsa xwe. Çiyayê Zagros li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Çiyayê Zagros, Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Başûr. Tu dibêje li Başûr e? Başûr dikeve. Tu bersiva xwe naguhere? Na ez naguherim. Jê bawer yanî? Wala em wilo bihîstiye nizanim. Ha. Wellahî şaş bû bersiva te. Şaş bûm erê ez gelkî ne ser van tiştan nasekinin. Belê destê te sax be em gelekî spasiya te dikin ser sehbeta. We jî dikim bi rastê we sax be. Tu tiştek bêje dawiyê diya dê bixwaz. Na wala sax be. Dema te xweş. Mata gelkî xweş bi sax xwe. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah sax xwe. Em karin te nas bikin navê te bixêr? Navê min Ewzed Silêman Mihemed ji Derbêsiyê me. Belê belê baş e tu her hebî. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Pirsê min hene di min xistiye hundirê Tûrkê xwe de. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim. İnşallah. Tê hazir bijî? İnşallah. Belê namê pirsa te bêjin. Tu bajaran çawa yanî tu dervî bajarê Dirbêsiyê û Rojava tu derketî yan na? Derketime. Derketî. Çûyê kîjan bajarî? Wala çûme Bakur. Bakur baş e. Niha me pirsekê ji te bikin. Bajarê Mehran li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Başûr. Tu dibêje li Başûrê Kurdistanê. Mehran erebî ye, Bakur Başûr e. Yanî tu bersiva xwe naguherî ne? Na. Wellahî te digot pirsek zehmet ji min bik, min pirsek zehmet ji te. Yanî Mehran erebî ye û yanî ez dibêm Kurdistan yanî. Başûr e. Wellahî bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin. Ser çava û sal. Tiştek bêje dawî. Xwedê ji we razî be û ser çava. Sağ be spas malya. Dema te xweş. Sağ be ehla sehla ser çava. Tu çawa yê rewşa te çi? Baş elhamdülillah maşi hal. Baş e te her baş bî inşallah. Elhamdülillah em baş in. Kêf kêf ameyî. İnşallah her tim kêf kêf ameyî. Ma em çi dixwazin? Belê. Niha tu li vê dere kar dikin e ya te yê dikan ya te yê? Dikana xwe diraye. Belê baş e. Wela pir xweşik e. Wisa dilê min qate yê me dît te li vê dera jî paqij dike. Elhamdülillah. Quwet be quwet be ji te re înşallah her tim karê te berdewam be baş bimeşe. Niha ez em ji qenata Rojava ne ez pirsa dipirsim pirsê min hene. Îro jî ez hatim bajarê we min got ez pirsê xwe li nava bajar belav bikim ê giras vedigerîn jî ez diyariyekê dikim. Ser sera û ser çava. Ez ê pirsekê ji te jî bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Û eger te bersivayê neda? Xelafa me li Xwedê yî. Tê çi bidime? Mana divê tu jî bidime. Çi bixwazî li eyûnê dikan kî ji ber te yî. Heleka dikim sax be malî ava. Niha ez ê pirsa xwe ji te bikim. Em binerin bê çi pirsa te derdikeve. Tu hunerê çawa ne? Hunerê tu fenanî na strana. Walla kêfa me strana tê û ji fenana jî tê. Dilê guhdarî dikin ne? Ha. Baş e. Niha ev jî stran pirsa te stranek derketiye. Strana Sewda Sewda ya kîjan hunermendî ye? Yani nabê mitrib? Na na ev strana divê Sewdan Sewdan te pê bihîstiye ne? Ya kîjan hunermendî ye? Cemîl Horo, Ednan Dilbirîn, Selahê Şirnexî yan jî Meryem Xan? Ednan Dilbirîn. Dibêje ya Ednan Dilbirîn e. Bersiva xwe naguherê. Na na ew yani Ednan Dilbirîn e. Te tu zanî bistirê yan na? Wallah hesab. Tu ji me re mexteekê jê nastirê. Ava strana sewdan sewdan a zanî bistirê. Wallah ya negerkî me hebs nekirî bes. Tamam tu karî wê bistirê. Hema ji ber mexteekî çûçik bistirê. Xwedê em hebs nekirî xweşik wallah. Tamam tamam gelekî te te nawestînin û em karê te jî nasekinînin. Em spasiya te dikin bersiva te rast bû jî ji xwe di sala 2020an Albûma yê hatî çêkirin ya stran jî ya Ednan Dilbirîn e û ji xwe Ednan Dilbirîn jî kesê Efrînê ye. Her bijî ji te re wellahî ev jî diyariya me ye ji bo te. Kerem bike. Em spasiya te dikin malî ava. Tiştek bêje dawî. Saxiya te we saeta we xweş mala we ave û ehla û sehla û ser çava hûn ji ku hatin? Sax be ser û çavê te nav bila be malî ava û xatirê te. Dema te xweş. Sax bi Rabbî ehlen we sehlen. Tu çawa yê rewşa te çi ye? Baş im sax be ehlen we sehlen. Em karin te nas bikin? Mamoste Beşîr Şwêş. Wey ser çavê me tu ji xelkê Amûdê yê ne? Ji xelkê Amûdê me. Belê baş e ev dikana te yî tu li vir kar dikî? Na wela ez hatim vê de ji xwe re etrekê bikirim. Ha baş e baş e. Ji xwe bêhna etrê wan jî pir xweş tê wele. Ha bêhna etra gelekî xweş e. Ha. Baş e. Niha ez vegerim pirsa xwe. Em ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re yê min hinek pirs xistinê. Pirsê me jî cuda cuda ne. Çandiyê, dîrokiyê, huneriyê, li ser bajaran e, derbarê heftiya derbas dibe. Ez ê niha pirsekê ji te jî bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ê baş e. Tê hazir bi? Ka bik. Belê. Niha em pirsa xwe bêjin. Bajarê Mehran li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Li Îranê ye. Tu çûye wan dera? Na bes ez yanî ez mutabi'im ez tişta wilo dixwînim Mehran li Îranê ye. Mehran, Wehran, Wehran li li Cezayir e, Mehran li Îranê ye. Ha. Wellahî yanî tu dibêje li Rojhilat. Rojhilat e. Ji xwe ji aliyê Îranê wan dibêjin Rojhilat. Rojhilat ha. Wellahî rast bû bersiva te her bijî ji te re em gelekî spasiya te jî dikin. Ji xwe xuya ye wellahî te pir dişopînî jî. Ha ha. Pirsên te yê din jî hebe bik. Em yek din jî ji te bikin. Ê divê em diyariyek din ê jî bidin te. Kê wê diyariyê bid xeyrî min. Sax be spas dikim. Bersiva te rast bû ji xwe Mehran li Rojhilat e. Ji xwe ew bajarekî ciwan yanî herî ciwan yê Rojhilatê Kurdistanê ye. Belê. Tu tiştek bêjî dawiyê de tu dixwazî tiştekî bêjî? Na sax bi saeta we xweş ser ser vî bernamecê we û em kir pir kêfxweş in bi berî her tiştî zimanê me ketiyê Li cada, li me, li medarisa gelkî em kêfxweş in bi vî tiştî. Belê înşallah hûn her tim kêfxweş bimînin. Sax bi Rebî. Belê ev jî em diyariya te jî bidin te. Ji heqê te yê ma ne ma dibe em nedin te. Na sax bi Rebî. Belê em spasiya te dikin gelek. Ser sax bi. Merhaba ji te. Ahlen ve sahlen ser çava. Tu çawa yî? Tu sax bi hûn sax bin Rabbî Xwedê we bisterîne û saeta we xweş. A te xweştir ser çavê me wey tu sax bê spas dikim gelekî spas. Niha ez ê pirsekê ji te re bikim. Eger te bersivayê rast da em ê diyariyekê bidin te û eger te rast neda. Ma ne zehmet be law ne zehmet be gelkî. Na na îşallah ne zehmet be. Şixulê berê be ez ê derxim. Bes şixulê anha be. Belkî tu dernexî. Ê ma niha jî tu jiyan dike tu bi me re yê. Yalla xêr yalla xêr. Belkî tu niha jî derxîne. Ahlen we sahlen ahlen. Sağ be spas. Eger te rast neda tê çi bidime? Hûn çi dixwazin ez ê we firavîn bikim, ez ê we we biezimînim. Wey sabe sabe gelek spas. Ez ê hediya bidim we. Ez heneka dikim sabe. Eger te rast da ez ê diyariya xwe bidim te. Û te rast neda jî em ê gelkî kêfxweş bibin sohbeta te. Ahlen we sahlen. Wey sabe. Niha em ê pirsa xwe ji te bikin. Kerem bik. Çiyayê Zagros te pê bihîstî? Li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Ê li perçê jorî yê, ê ê perçê em bên ê Tirkî, Kurdistana Tirkî. Yanî Bakur e. Eh, Bakur. Yanî tu dibêje li Bakur e. Wekî di tu tu ji Amûdê derketiyê, tu geriyayê, tu çûyî wan Ez çûme, ez çûme Erbîlê, ez çûme Dihokê, ez çûme Ji Amûdê derketim ez. Wela tu têra xwe geriyaye ha. Ez çûme Mêrdînê. Ez erê me emrê me bûyî 80 sal me me tevgerek kiriyî. Wey Xwedê emrê te jî dirêj bi hîna dirêj bike û sihetê jî bi te û em bêjin bersiva te jî rast bû her bijî ji te re. Ji xwe nava nava rêzeçiyayê ku ji herêma Wanê û Colemêrgê dest pê dike yanî ji xwe ew jî çiyayekî li Bakurê Kurdistanê ye. Her bijî ji te re wellahî te her hebê ev jî diyariya me yî ji bo te. Ehlen we sehlen. Tu tiştek bêjê dawiyê de bixwazî tiştek. Xweş saeta we xweş çi lazimiya we hebe ehlen we sehlen werin em ê. Wey sax gelek spas em spasiya te dikin tiştek tiştek lazim e tiştek bêjê dîsa. Wey ser çava. Em spas dikin maliya. Belê bînerên hêja me pirsê xwe jî kir, me bersiva wan jî stend. Hetanî xelekeke din bimîn di xweşiyê de.